Desteya Ekolojiya Kantona Firatê dest bi hemleya komkirin û belavkirina tovên daran kir. Hemle her sal di meha payîzê de tê lidarxistin û ev sê roj in hemleya komkirina tovên daran li Firatê hatiye destpêkirin. Tov ji park, şitilgeh û cihên ku darên kevn lê hene tên komkirin. Li gorî Desteya Ekolojî ya Kantona Firatê, tovên ku hatine Tovên ku di sala borî de hatine komkirin wê di demsala zivistanê de werin çandin. Her wiha tovên ku niha tên komkirin jî wê sala bê werin çandin. Armanc ji hemleyê jî ew e ku keskahiya li herêmê zêde bibe. Jixwe di vê mehê de jî hemlê ku em dest pê dikin hemla komkirina tov e, komkirina bizir e. Jixwe niha hevalê me ê di meşalê de kar dikin dest pê kirine. Tijikirinê kîsan, herî dikine kîsan. Jixwe cudatirî wê jî hin hevalên me jî darin bizir kom dikin ji xabatan, ji hedîqan, cihê hane ku darê hane em bêjin ê kevin de hey bizir ji wan kom dikin tînin ji bo ku em biçînin. Jixwe niha piştî ku tijikirinê kîsan biqedê demeke dînê wê hî carê va bizirina werine çandine. Bizirê hanî ku niha em diçînin jî yê ku ji bona ku em daran jê zêdetir bikin, jê birtir bikin bizirî serû ye, ê sinober e, akasya ye. Xef cemele vî bizirê niha em kom dikine ji bo ku em biçîne ji xwe bi vî rengî yenî.